Şev xweş eylê Xwedê. Ez nimê dikim min bi xêr û xweşî ne. Îro bi hev re dîsa em tên berigiya pişê Xwedê. Em ji şûrê wî bielmin û ji rihê wî bielmin. Bava em tên pîşê te em dibêjin em te spas dikin ser sûzê te, ser we'dê te ji me re, peymanê te ji me re, ser kelamê te yê ebedî, şûrê te yê ebedî bavo. Yesû te got erd û ezman ê herê lê şûrê te narê. Ez dibêjim Ruhul Qudus wer rihê pîroz li ser min e hew Wî ez mesihandim ji ber ku ez mizgînê bi xeberê xweş bi feqîra re bêjim. Ez çavê kûra vekim. Ez î di hepsê de zînde de em azad bikin û em salê fedlê Xwedê îlan bikin. Bi navê Yesû ez dibêjim were bavû bi rihê xwe û agirê rihê xwe yê pîroz di her dilekî her dilekî şîfa bike her guhekî bielmîn ez dibêjim bila perde ji guhê wan herê bila Yeshua Îsa Yesû el Mesîh xelasbînê wan û mezînbînê wan di Mesîh de were em dibêjin ne yek ji me wek berê. Ê bimîne piştî vê civînê û vê dersê. Ruhê pîroz tu mamosteyê me ye were ber me bielmîn guhî şagirtkî şagirtikî vekirî bi me de. Bilo Yesû di me de û ji xîlalî me de mezin bibe. Em navê te bilind dikin, navê te ji her navekî bilindtir e. Navê Yesû. Amen. Amen. Haleluya. Ez nizanim heftê we çû derbas bî. Lê heftê me bi nîvana û bi xwarinê û bi wergî derbas bî. Lê wextê ku tiştek wergî dibe tu pê dihesî terkîzê te ji Xwedê derê. Yanî erê tu dibê ya bavo ez min bîriyê te kirî ez dixwazim werim tu min re ye ez bi te re me di şixul de ez bi tu min re ye navê te zaten Îmanuel e. Îmanuel mane şêxa Xwedê bi me re ye. Heta ku wextê ku tu xwe bi tenê dihesê hew bi me re ye. Yek cara wextê ku em bi wek dibêjin meşaxlê bi xebatê ciyanê dikevin em ya em çavê xwe ji eynê xwe radikin. Eynê Xwedê kî ye? Mesîh e, Yesû e. Yesû hew şûrê Xwedê ye, hew peymanê Xwedê ye, hew jî eynê me ye. Hew zaten Qanûnê azadiyê ye. Hew qanûnê azadiyê ye. Ne qanûnê yanê me wey me esir dike lê qanûnê azadiyê ye. Ji ber wilo ez dixwazim ez bêjim wextê ku roj bi roj em diîşin, em dijîn. Çavê me li ku ye? Çavê me li ku ye? Ez dixwazim îro ez bi we re ser du tiştî xeber bidim. Tiştî yekê reqim yek Caîzê me ê ebedî. Caîzê ebedî yanê Taban niha Kitaba Muqedes de me re dibêje xizmetkarê Xwedê î dirûst pir we'd Xwedê pir peyman dide wan, pir sozan dide wan. Ne bes sozin li ser vê erdê lê na sozê me li ser ebediyetê ye, li ser ebediyetê ye. Her he tema ebedî em dibêjin heta heye. Xwedê heta heye. Xwedê şûrê wî jî heta heye. Şûrê wî jî ebedî ye. Îman bawermendî ku ji niva bîye, di rih de bîye, tê bîra we Yesû got, Heger heger tu di rih de û di di tu ji avê û ji rih tu nebî, tu melekûtê Xwedê nabînî. Wextê ku tu ji rih nabî. Tê bîra we wextê Nîkodîmos re deng kirî? Nîkodîmos vera got, Mamoste, em kê ez kê çawa vegerim rehmê diyê xwe? Nîkodîmos hew jî ji Firîsiya bî, ji muelimî şerîa bî, ji mamosteyê şerîetê bî. Paşê vê re got, Hey wex! Got heger tu mamosteyê şerîetê tu û heva tu nizanê, tu ser vê tiştê nizanê. Lê çawa ê nexwendevan, ê î ji Tewrê nexwendine, Tewrat nexwendine, î ji Kîtabê Muqedes nexwendine. Ji ber wilo Yesû vêra got, Rastî bi rastî ez te re dibim heger tu ji rih nebî tê nekevî melekûtê padşahiyê Xwedê. Haleluya. Fe Yesû me bi xwînê xwe dişû. Û Yesû zaten Îsa Mesîh soz da me. Heger em sebrê bikin, em tehemül bikin û em Haleluya. Haleluya. Agirê rihê pîroz niha bibin. Spas Yesû. Wextê ku em zorbînê heyatê temül dikin. Ji ber ku em dawetê wî pîroz, dawetê wî muqedes bikin. Xwedayê Yesû Mesîh bi xwe hewkê hediyekê yanî hewkê caîzekê bi me dê. Wextê ku em wî bibînin. Haleluya. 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 Qusîrê biborînin. Lê ve vê vê tişta dilê min pir lemiz kir. Yanê heger bawermendê bi rastî heye wayî ku wayî ku tu vekirî wayî ku heyatê xwe veqetandî ji ber ku Yesû bilind bike di şixulê xwe de bê di malê xwe de bê dayik bê bavik bê şagird bê zarok bê mezin bê ferq nîne ferq nîne ferq tune ye. Yanî em bi gunehên xwe gunehên me zaten hatin şiştin bi xwînê Mesîh. Gunehên min natên hikim kirin. Ser gunehên min Xwedê hikim nake. Lê lano xê ji ber çi xwînê Mesîh vê tişta şişt. Lê em ê li ser ku me tiştê ku di heyatê xwe de kirî em ê ser wê tiştina hikim bikin. Me perê xwe çawa istandin? Me perê xwe çawa dan? Me da ku derê? Me ji ji xwe tenê re da lê me ji melekûtê Xwedê re, ji miletê Xwedê re, ji padşahiyê Xwedê re, ji kilîsê wî re me da. Pîşê Xwedê, pîşê Mesîh em kê rû ku were em kê bisekinin. Em kê hîsabê bidin. Haleluya. Tiştî ku me di heyatê xwe de kir, bi tiştê ku Xwedê dayî me. Xwedê ser hesabê xwe çawa bi me re dike? Hesabê xwe ne mesela çi mewahib dane te, çi çi mewarê dane te, çi pere dane te, çi zeka dayî te, çi tişt dayî te, Xwedê wergî te hîsab dike. Ne ji ber ku nîvan nîvanê te ya hevalê te çi cem wî heye, lê tu tu lana Xwedê ji ber ku Xwedê ferzad e. Xwedê ferîd min newa, mumeyez e. Win jî mumeyez ne. Hediyê ku, etiyê ku, mewahîbê ku dayî lîne ya evînê, ya dayî felekê, ya dayî coy, ya dayî ahînê, ya dayî vî ya wî ne wek hev in. Ji ber wilo em gerek xwe bi hevdu muqarene nekin. Muqarenê me tenê bi Mesîh re be. Wextê ku em çavê xwe dîdinin ser Mesîh em dibînin ay nemet ji min re gerek e. Ez gerek wek birê xwe yê mezin bim. Birê min mezin Mesîh e. Hew berî giya ji mirinê rabî û bi wî re em rabûn. Ji ber wila çavê me li Mesîh be. Çavê me ne li diyê me be, ne li bavê me be, ne li cîranê me be, ne li vî û li wî be. A cîranê min, mamosteyê min, nizam pispamê min, erebê xwe heye, makînê xwe heye, erdê xwe heye, nizam çi. Ez ne dibêjim vê tiştina Xwedê nadê me. Lê cem te çi hebî? Û niha ez dimê dikim çi rihê tirsê heye ji we herê bi navê Yesû el-Mesîh. Hûn muqerene nekin xwe bi hev de, lê çavê we li Mesîh be, em em bedenik ne, em cesedik yek in, em hev de temam dikin. Lê her tiştik serê xwe heye û serê kinîsê jî Mesîh e. Wextê ku em hev de teqdîr dikin û em îhtîram dikin hev de, em Mesîh îhtîram dikin û xaseten wextê ku yanê rêberê ku Mesîh ji te re haniye, wextê ku em Lana heva mekteb e, mekteb yanê ciyê xwe heye, muhimê xwe heye. Ne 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 meselen Em xwe dixwazin lê Xwedê me dixwaze. Mesîh bi xwe hew serê Mesîh hew serê kinîse ye. Rûk were em kê ser wê tiştî jî di Efes de de bixwînin Efesus. Lê Pawlos got çi? Galatya 2 û Îshahê 2 û ayetê 20 de got çi? Got ez bi Mesîh re hatim silibkirin. Ez hatim kuştin. Ez arta najîm lê Mesîh di min de dijî. Û heyatê ku niha ez dijîm, ez niha di cesedê xwe de, bedenê xwe de diîşim lê bi îman ser rêkê Kurê Xwedê. Wayî ku ji min hez kir û xwe xwe ji min re kir qurban. Haleluya. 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 Kitab Muqaddes dibêje çi di Koronos de? Dibêje كل من هو في يسوع المسيح هو خليقة جديدة الماضي قد انتهى والحاضر هو الآن. Hemû mirovê ku Mesîh dane hewna Niha mirovin nû ne, ecer in. Î berê çû û niha î ecer î nû ye. Hallelûya. Em em di heyatê xwe jiyanê xwe yî cesedî re em mirin. Em û yanê belkî tiştin hebin yanê di cesedê xwe de em bixwazin di ji heyatê xwe re lê belkî hevna enanî bin ne ji mesderkî ne ji dilekî pak bê. Niha gelek em hînin bîrê xwe em ji mirinê hatin ciyanê serekê Yesû Mesîh, Îsa Mesîh. Hallelujah. Hallelujah. Hûn kanin Yuhena Yuhena mektûba Yuhena yek Sihahê sisiyê ayetê 4 bixwînin. Dibêjê em ji mirinê hatin cîhanê. Em ne nexweş bîn û em bes sax bîn. Em ne bes a na na em miribîn û em hatin cîhanê. Ne te dîn hewilandî ne te ew hewilandî na. Mirin di Mirin manesê xwe veqetbîn e. Wextê ku em ji Xwedê vediqetin, wextê tê bîrê we, wextê Xwedê bi hewa re ku heger hûn ji darê bixwin ku mewten temûtu, tê bimre, tê bi rastî bimre. Çawa mir Xwedê ji ber ku ji gunehê wan ê Adem û Hewa wan veqetand ji hudûrê Xwedê, ji hebînê Xwedê. Ehem ji ber wilo wextê ku em îmanê xwe Mesîh, baweriyê xwe Mesîh dikin, xwînê wî qebîl dikin, xwînê wî ebedî ye. Xwînê ebedî di me de be, ciyanê ebedî ê me ye. Xwînê ebedî ne di me de be, ciyanê ebedî tune ye. Xwînê ber xwe ne ebedî ye, lê xwînê berxê Xwedê Yesû Îsa Mesîh ebedî ye. Hew ji me re bî kefaret, hew ji me re bî qurban. Haleluya! Wî hew ciyanek nû da me. Fursatek ecer da me. Arta em heyatê xwe kevin ji bîr bikin. Vî min lanet kirî, wî nizam min çi kirî, vî min hana kirî, xwişka min ser min hana den kirî, birê min hana kirî, nizam çi. Em ji bîr bikin. Wî fursatek nû. Yanê tu ne edûyê xwe be. Niha tu kê bi ruhê pîroz re bibê heval. Heyatek me tenê heye. Ya em ê ji Mesîh re bijîn ya ne hewcê ku. Zaten berê berê ku em heyatê xwe Mesîh din me ji Îblîs re xizmet dikir. Em di melekûtê di padşahiyê şevreşiyê de bîn. Lê men hererehul ibn fehuwe muherrer bil heq. Whom the Son sets free is free indeed. Yanî Î ku kurê Xwedê wî azad dike, hewa rêzgar e, azadî ye, azad e. Haleluya. Gerek em jiyanê xwe îstixdam bikin ji ber ku em şerefê û mejdê ji wî re hînin. Çunkî ciyanê me ne ê me ye. Ciyanê me, heyatê me ê wî ye. Haleluya. Hûn nizanin, ma hûn nizanin cesedê we heykelê Ruhul Qudus e, bedenê we heykelê Ruhul Qudus e. Em, ez felek ne ê xwe me, ez ê Mesîh me. Ez vê cesed, ez rih me zaten. Vê cesedê min, heta cesedê min, bedenê min ê Yesû e, ê Mesîh e. Rûk were em kî pişê Mesîh Xwedayê Xwedaya bisekinin û em kî vê şûrna bibîsin. Eferim, eferim ji te re. Eferim ji te re xizmetkarê sadiq, emîn û baş. Muxlis û baş. Tu tiştî ku hindik tu muxlis bî, tu emîn bî û niha ez ê tiştî pir tê ser tiştî pir hikim bikî. Haleluya! Paşê dibêjê niha têkev, têkev padşahiyê û şahiyê. Xwedayê xwe. Padşahiyê Mesîh yanî melekûtê wî padşahiyek evînê ye. Padşahiyek padşahiyek şahiyê ye. Yanî ferh, şahî. Şahiyê Xwedê quwetê me ye. Haleluya. Ê sebrê ye, ê tewadu e, ê dilnizmî ye. Haleluya. Kitabê Muqeddes dibêje çi? Dibêje hîsab di malê Xwedê de dest pê dike. Yanê bi kinîsê re. Heva hesab taban Petrus mektûbê Petrus 1 4 7 em dikarin hema ecele bi hev re binêrin. Heger kitabê we heye kitabê muqeddes heger tune ye ji me bixwazin em ji we re bişînin. Petrus mektûbê yek ayetê 4 pardon ishahê 4 û ayetê 2 7. Haleluya. Dibêje hîsab bi malê Xwedê re dest pê dike. Û heger hîsab bi me re dest pê dike, niha êkê çawa xilas bibe? Heger yanî hîsabekê çawa xilas bibe mirovê ku Încîlê, mizgînê Xwedê îtîat taat nakin yanî gul gul nakinê. Ji ber wila netîce çi ye dibêje? Dibêje mirovê ku yanê yanê wextê zûrbîn zûrbînê de derbas dibe heseb meşîetê Xwedê zaten Xwedê ê wê wê canna pêdê destê Xaliqî muxlis wextê ku hewna tiştî baş dikin. Haleluya. Ez zanim vê tercüma vê di vê tercümê de tişkê çetin bê. Yani Xwedayê me wey ku em çêkirine, em xiliqandine, hew adil e. Wextê ku em tiştê baş dikin, em di destê wî de ne. Em ne di destê Facebook de ne, em ne di destê Instagram de ne, em ne di destê WhatsApp de ne, vî wî de ne, dijmin de ne, em destê Xwedê de ne. Wextê ku em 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 zarokê wî bin, em gul wî dikin, em guhê xwe vedikin, em ji wî bipisin, em hema şûrê wî dibisin, tamam. Kusak av pê xwişkê xwe em didinê. Tamam. Guwergî bike tamam em werg dikin. Haleluya. Haleluya. Mesîh, Kinîseyê Mesîh. Kinîseyê Xwedayê Îsa Mesîh, Yesû Mesîh. Ê ikê înxîtaf bibe yanî yekê ji nişkeva herê ezman. Berî ku xeba berî ku xebatê mezin di erdê de çêdibe. Yanî îtîrabik pir mezin kê ser erdê çêbibe. Lê berî ku hana be çima? Ji ber ku Mesîh hew Mesîh hew zavê me ye. Kinîse jî bûka wî ye. Haleluya. Fe teban we'd daye. Çi daye we'dê me çi ye? Gistîrê me çi ye? Gistîrê me Ruhul Qudus e. Wî peymanê me Ruhul Qudus e got heh min dayî we ez kê vegerim û te bibim cem xwe. Tema Yesû got ciyê bavê min de pir cih heye ez derim wera cîkî hazir bikim. Malê bavê min de pir cih hene ez derim wera cîkî hazir bikim. Fezavê me çi ezman e ji ber ku ji her miletikî ji bûkê xwe re ji her miletikî ji her qebîlekê ji her zimanekî cina malna ji me re hazir bike. Ji ber ku lekê vegerekî bûkê xwe bibe û em kê dewatê wî dawetê wî hazir bibin pir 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 nizîk de da. Niha alem êkê bi çi were ser wan çawekî were hekimkirin? Bi asyanê xwe yanê asyan nabîsin şûrê Xwedê û bi yanê. Îmanê xwe tune ne, xwedayê xwe tune ne, ser ser kêfî xwe gidiştî dikin. Lê kinîseyê Mesîh ê emîn ê muxlis êkê caîzê xwe di cenetê de bibe. Di ezmana de bibe. Hallelûya. Yanê tikê Em çawa caîzê xwe dibin, minhê xwe dibin ji Xwedê? Hesebî şixulî ku me kirî. Amîn. Haleluya. Haleluya. Lê wex hes taban şixulê ku xebatê ku em dikin ji mejdê Xwedê re ye û ji ber ku em padşahiyê wî melekûtê wî di ser erdê fere bikin û bimeşînin. Haleluya emîn. Amen. Haleluya. Ez zanim dersê îro xweş e. Guhê xwe û dilê xwe vekin. Xwedayê Mesîh tiştekî pir teze di wegiya de dike. Haleluya. Heyatê we wek berê namîne. Amîn. Niha Xwedayê me wî Xwedayê Îsa Mesîh, Yesû Mesîh wî tacik ji şûkê bir. Ji şûkê yanê em navê xwe çi ye? Ji histiran, histiran da bir. Ne weye? Lê ji ber ku em tacê mejdê wî bibin. Yanê heyatê ebedî tacê em Emîn. Haleluya. Em liyaq agirê bîn, cehenimê bîn. Lê wî em bi em tercüme kirin, em neqilandin. Wext em hewilandin yani wextê hûn hewalê hûn ji cîkî dişînin cîkî xelas wê perana li wir dimînê. Niha te mesela te ji Sûriyê şand Tirkiyê ya te şand Ewropa ya te şand ku derê. Li wê cî dimînê. Na, xelas bes te hewiland pere çûy. Ji vî cî çûy çûy cî tin. Haleluya. Kitabên Muqeddes ez ê vê tiştî re xelas bikim dibêjê Haleluya. Haleluya. Cem yek, du, du, sê, çar. Çar çar noiye, çar tac me hene. Hazir in? Reqem yek Tacik xira nabe. Tacik xira nabe. Heva em di kidarê de dibînin Koronos el-ula yanê mektûbê yekê sahê neh û ayetê 25. Niha wext tune em herin ayeta giyê bixwînin bes hûn karin herin ji xwe re bixwînin. Reqam di du Tacê bir, tacê başbînê, ê bir, el bir, başbînê. Hallelûya. Reqem hew jî di kiderê de zî kirî Tîmothî mektûbê didiyê îshahê çarê û ayetê heşt. Reqem sisê Wî tacê heyatê dayî me, cîhanê. Hallelûya! Tacê cîhanê. Hallelûya! Hallelûya! Hewa di Yaqûb îshahê yek û ayetê bîst û ayetê duwazdeh, pardon. Yaqûb yek ayetê duwazdeh. Û di cîkî din de hatiye zîkirin Ru'ya Yuhanna Reqem di du, îshahê di du û ayetê deh. Reqem çar zane çi ye? Haleluya tu hazir e? Tacê mejdê ye. Tacê şerefê ye. Haleluya. Haleluya. Ji ku derê ye? Petrus mektûbê yek îshahê pêncê û ayetê çarê. Haleluya. Î serkeftî dibe. Hew, Mesîh, peyman da, soz da, şûrê xwe da, Ez kê bidim? Xarinê ruhî, ne bes xarinê zikê wan. Haleluya. Êkî çi me dê? Êkî navekî bi nû me dê hesebî Ru'ya Yuhanna di du de heft. Êkî çi me dê? Êkî sultan, authority, sultan me dê. Haleluya. Reqem reqem çar û pênc niha ez nizanim. Êkî çi me dê? Êkî fîstanê baş bînê, fîstanê bir. Ru'ya Yuhanna sisê pênc. Haleluya. Haleluya. Ekî çi me de ekî amî dikî li zikra me de ji ber ku em hînin bîrê xwe. Ru'ya sisê dew dide. Heta ji me re kursî hazir kirine. Û ji me re mîrasekî ebedî hazir kirî. Amîn. Haleluya. Yesû ji kinîsê xwe re got, A binir, li bendê be, ez jî têm, ez ecele têm. Tiştî ku li cem te heye pê bigir. Îmanê ku li cem te heye pê bigir. Rihê pîroz ku li cem te heye pê bigir. Mesihê Xwedê heger cem te heye pê bigir. Ji ber ku kes tacê te nebe. Haleluya. Ve heseb ru'ya Yuhanna sisê dew yek. Yanê ru'ya manesê xwe ru'yet e vizyonê ku Yuhanna diye. Amen. Haleluya. Yanê rûk were û em kê pîşê erşê Xwedê bisekinin. Û hew ê ban her yekî ji me ji me ê ban me kê ji ber ku me tekrîm bike. Haleluya. Piştî wê ê taca me dê. Lê be'dî wê dizanim kê çi bikin piştî wê he? Em kê tacê xwe pîşê Ber lingê wî dînin. Haleluya, haleluya. Û şekere bibe biresiye hendere bibe. Haleluya. Em ê wî îbade bikin. Haleluya. Heseb Yuhanna îshahê çarê û ayetê deh. Ji ber ku tacê Mesîh tacik ser tacikî ye. Tacik ser tacikî ye. Zaten her tacikî re liyaq e. Zaten rihê xwe da me, şûrê xwe da me, kalamê xwe da me, rihê xwe da me, agirê xwe da me, meshê xwe da me, şahiyê xwe da me, qudretê xwe da me. Ji ber ku em kanibin Zarokê wî em jî tajna hîne lê wê tajna em kê bi wî din. Hew liyaqe ye. Hew tenê liyaqe ye. Hew tenê liyaq şerefê ye û mecdê ye. Zaten tenê bi nimetê wî mekanî hana wek dibêjin Firset me re çêbibe û şerefek me re çêbibe. Yanî em jî îdafe bibin ji xelkê ku hatin xwastin, îxtiyarkirin, xelaskirin, teherûrkirin, azadkirin. Haleluya. Haleluya. Xwedayê me çiqa baş e. Ne yekî pir baş e. Haleluya. Em destê xwe rakin û jê spas bike. Bêje bavû min hazir bike. Çavê min ez dixwazim çavê xwe dînim ser te Mesîh. Yesû te îmanê min baweriyê min dest pê kir tu jî temam dike. Mishê xwe quwetê xwe niha bi min de ez vê sîbaqî ez xelas bikim bi nimetê te bi îxlas. Ez wê rojê ku ez te bibînim tu bêjî eferim ji te re keçê min, eferim ji te re kurê min, eferim xizmetkarê ku xizmetkarê baş û muxlis, durust. Were niha têkev padşahiyê şahiyê padşahiyê Xwedayê xwe, şahiyê melekûtê Xwedayê xwe. Haleluya. Em ji te hez dikin bavo. Em bi îman diîşin Mesîh, Kurê Xwedê. Te ji me hez kir, te canê xwe ser selîbê da me, ser darê. Tu bî lenet ji ber ku em bibin başbînê Mesîh di Xwedê de. Em te spas dikin bavo. Em çûngê xwe dîtin, em secdê dikin ji te re. Mesîhê me. Xilaskarê me, Mesîhê me, Şahiyê me, Bavê me, Zavê me, milbendê te ne. Em dibêjin were, were Maranatha, were, were me. Navê Mesîh. Amen. Ez nimê dikim û bereketik mezin bir. Em ê hevdi heftê dê tê dîsa bibînin. Bimînin bi şahiyê Mesîh, bi xwînê Mesîh. Xwedê mufeceane bi we dê vê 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 heftê we wextê ku win wî şukir bikin fîstanê başbînê xwe bi we dê aqilê Mesîh, zihnê Mesîh bi we dê dilê we dinê dil bi rûnahiyê Mesîh tije bibe. Bi efkarê Mesîh tije bibin. Haleluya. Rihê we bi Ruhê Pîroz tije bibe, bi agirê Ruhê Pîroz tije bibe. Xwedê we pîroz bike bi navê Xweda, bi navê Kurê Pîroz, bi navê Ruhê Pîroz, bi navê Xwedayê me yê pîroz Yahweh Yeshua. Amen.